Dem baş temaşevanên hêja, ez Mehmûd Îsa xeleka duwemîn ya Dengê Ciwanan ji we re pêşkêş bikim û di xeleka îro de me mîvandarê du gêncên Rojavayê Kurdistanê kiriye, yek ji wan şêwekar Beşîr Mislim ku bi navê Armanc Armanc tê naskirin û mîvana duwemîn Aya Omer Hecfettah xelka bajarê Dirbêsî ya Rojavayê Kurdistanê, hûn her du bi xêr hatin. Kak Armanc ez ê cem te de dest pê bikim. Te kînga dest bi karê şêwekariyê kir? Temenê te çend sal bû û te li kê derê dest pê kir? Destpêka min li gundê Kobanê bû. Li Tilik. Wexta ku ew xanî kelpîçî siwax dikirin ez ew celba ji min re dibû wek wêneyekî. Min sebra xwe pê danî. Min pê tişt neçêdikirin ew timsal neçêdikirin. Yavaş yavaş ew ew lîska ji min re bû mewhîbekê. Di mektebê de jî zaten sefî şeşan de em bêjin. Yekem car musabeqa min a mektebê bû di ser muhafaza Reqê. Merkeza a di diya me anî li ser muhafazê. Te li ser astê parêzgeha Reqeyê ya duwemîn te derketî. Te çend wêne ji wê çaxê de heta niha, ji wê demê de heta niha te çend wêne resim kirin? Wêne min pir çêkirin. Te çend tablo hene niha te çend tablo hene? Tabloyê niha heye em bên resm ne adî ne û tabloyê heye ê ku fe'lî min dest pê kir di Muthefeta Hataha de bû. Di 95an de yekem car ew muşareka min bû di me'redekê de, pêşengekê de. Yekem pêşengeh te di 95an de beşdar bû. 95an de. Li Reqayê. Li Reqayê. Piştî wî awî muşareketên min pir bûn di muşareketên min di Methef Taha Taha de gelek çêbûn. Ji ê ku ez tê de mutemeyîz bûm di karê bortrê de. Bortrê meselen ew ew muthefa salê kesek tekrîm dikir. Ya huner bûn ya dengbêj bûn. Dibû meselen ew ew kesana ê ku tekrîm dikin ya tabloyek jê re çêbikin ya her kesek bi îxtîsasê xwe gor ku gor karê ku dike. Ê min ez di portrê de karê min yanî pêş diket. Demidî ew fikreke xweş e ku ez pêşengakî bi tenê çêbikim li ser portrê. Tek portrê li ji kesê ê em bên huner re, ji kesê nivîskar, ew kesê meselen ku nêvê xwe mezin in. Di sala 2010an de portrê di sala 2011an de min pêşengê xwe yekem çêkir. Ê bi tenê. Te ev wêna te kînga resim kirî? Ev wêneyê niha li te nişte li destê te yê rastî. Vaya min Te kanî şirovakê ji me re bidî vê wêneyê, ev wêna çi ye? Va wêna di dema korona de min çêkir. Manga koronê em li mal bûn. Dem got ez hinkî ser tefasîlê ê folklor bikim. Ew ji folklorê ê Cezayirî ye. Teqrîben min dî nêzîkî folklorê me yê kurdî. Yanî tiştekî pir nêzik bû ew deqê li ser destan ew kofî wê tiştekî pir nêzik min dî li tûresê me kurdî. Jê şinda min ew tabloyekî dinê çêkir. Ew pir nêzikî Ev folklorî kurdî ye, kultura kurdî ye. Ew ji kes ne di muxeyemetê Tirkiyê de. Ew ji fenanekî nizam Emerîkî bû kî bû nizam min nêvê wî ew nekiriye pir. Wayî çêkiribû min ruxsata wî teban bir ji ber ku ez vê resmê çêbikim. Piştî ku ez dam min dest pê kir lê heya niha hîn temam nebûye. Tu bêtir çi jorên wêneyan resim dikî? Suriştî ne yan kulturî ne? Çi çi jorên wêneyan? Kesayetî ne? Resmê ku ez resim dikim yanî ê pir ez îtîmadê xwe dime ser folklor. Ez ser pir tiştê ku ez resim dikim li portrê ye. Portrê jê min kesê ê ku penaber birin. Ew kesana min îtîmadê xwe da ser no ez wa. Ew ê Mela Mihê ser rûyê wan resim bikin. Êşê wan, azarê wan, penaberiya wan an Ew tişta min hez kir ku ez fikrake bêhtir li ser wê êşê bînim. Aya te kînga dest bi karê wênesaziyê kir? Li kê derê te dest pê kir? Li gund li Dirbêsiyê dest pê kir ya tu hatî Herêma Kurdistanê te dest pê kir? Na min li Sûrî yanî resmatê wilo besît çêdikir wek eflam karton tiştê besît. Dûrekê no giş gotin no resmatê te gelek xweş û bitabîîne diya min bavê min teşcîa dikir û Mamosta Elî jî, Elî Fetah, ew jî abê min, ew jî mutşecan yan li gor sal bi sal tê pêş keve, tê yan destê tê bêtir tê keve ser, tê bêtir xweşik çêke. Ka ew wêneya di dest te de wêneya pêşmerga kê? Ji me re bibêje ev çi? Ev çi wêneyê te resm kir? Kî ye ev? Ev jî apê me Elî Fetah min bas wî kir. Me suretê wî yani şexsî Suretê wî şexsî. Bes ino elwan cê min mutewefir ba hin yani tişt heyî lewhata lewhata pir xweşik dike. Cê min edewatê mutewefir hebe min ê xweşiktir jî çêkiriba. Yani tiştê mutewefir cem ev bû min çêkir. Kesek di mala we de heye berê risman resim dike yanî? Na kes tune. Ti yekemîn kesî te dest bi karê wênesaziyê kiriye? E. Kî piştevaniya te dike, dema te dike di mal de? Ca me, diya min û bavê min û spasiya ayê qenatê ê Ark dikim gelek. Ez bûm mêvandarî û taybet mamosta Elî Fetah ew hişt ez bigêm vêrê. E. Te çi divêt ku tu rismine baş resim bikî? Te got edewatê te tune bû. Edewat çi gerekî te ne ta ku tu wênakî baş yekî ciwantirî resim bikî? Elwanê zeytî, fehm, hin tiştê baş feraşî yan firşe, lewhat. Wek di çi wêne cem te hene? Wênakî di pêşiya me ke em binê ka te çi resim kiriye? Ev çi ye? Ev ser dayikê wextê can bû û yanî piştî ino wextê dayik wexta meselen dayika mero meselen berî zarok bîn bikûn ew can e. Dûrekê ino giş te'b dibîne yan tecayê dike wecihê xwe. Yanî ev aliyayê destê çepê dema ku xort bû, genc bû li ser xwe bû. Eva jî piştî ku zarok çêbûn û emir mezin bû. Te bi vî şiklî resim kiriye yanî bi vî rengî resim kiriye. Gelekî ciwan e. Lê ev wênayê di çi ye wênakî din î dest te de ye? Ez jî yê serokê me Mesûd li Berzanî bi qelema risas ez çêkir. Bes wek dîsa min got edewat hebe wê xweşiktir be. Na bi xweşiktir jî derketiye û înşallah tê baştir û ciwantir jî resim bikî. Ez ê vegerime cem te mamoste. Te got 2011 te yekemîn pêşengeh te bi tenê Bi rêva bir. 2011 DAIŞ derbasî Reqayê bû, derbasî mentîqa kurdî bû. Wê demê tu kuva çûyî te tabloya xwe li kur hiştin? Wê demê yekem car hatine cem min. Berî wana Cebhet Nesra bû. Cebhet Nesra hatin ketine mersema min. Ew pêşengê ku min çêkiribû hatin hewra kirin. Tabloyên te, rismên te, lewhayê te berê hebûn hemî birin. Ewna di mersemê de bûn, min bi dar xistibûn, kes nedihatin temaşeyê dikirin rê nava. Ji şansê min hat ewna hatin min rast hatin ku va kara dibê nekin. Ku va kara heram e û nizam çi ye. Ew lewhatê min rakirin. Tabloyên te hemî birin. Pişt re tu ku va çûyî? Piştî wê ez çûme Kobanî. Li Kobanî jî ew wextana pir ne werxwesa bûn. Yanî meîşet berkê pir çetin bû. Di Kobanî re ez çûme Tirkiyê. Li Tirkiyê teqrîben du salan belkî ez mam. Li werkê jî karê giran min kir. Min karê hunerî ew tiştana terikandibû. Te li Tirkiyê ti wêne resim nekirin, ti pêşangeha de beşdar nebûyî? Na. Tirkiye ez çûm mentiqake biçûk bû. Yanî ew mentiqe karê xwe bes û karê giran dikirin. Yanî îhtîmamê xwe bi hunerî tune bû. Piştî Tirkiyê tu derbasî Herêma Kurdistanê bûyî? Piştî Tirkiyê ez hatime vê rikê. Te li vê rê çi yanî li Herêma Kurdistanê di çi pêşengeya de tu beşdar bûyî? Te çi kar li vê rê kir li Herêma Kurdistanê? Li pêşî ez li kolanê li kolana min îş dikir. Resmê nefera min çê dikir. Li bazara nîştimanî? Li bazarê nîştiman. Teqrîben di sala min ku eva kara dikir. Tevî ku mecal jî nedidane me û ew tişta yanî memnû e. Nabe tu li kolana resim bikî. Tu caran te wêne resim kirine yanî te resmek dest pê kiriye û tiştek hata bala te ya li ser te giran bû te nikanbû resim bikira? Wêneyên hene ez wek ê elan min nikanibû temam bikiram. Wek ku yanî ew êşê tê de merî nikane. Ev wêneya alan e? Ew wêneya alan. Ka em ê rakim bi cem te gînin. Fermo. Ev wêneya alan e. Ji me re vê wêneyê şirove bike. Ev çi ye û te kînga resim kir? Ev wêne Wêneyekî em bên zeytî, karê zeytî min dest pê kir. Lê ji ber ku min nikaribû tewa bikira min ew nihayeta da yekê, tiştekî spî min da yekê. Min nikaribû resma behrê dirûst bikira. Min li vî feraxê çê kir. Wekî din ti wêne te kanibû ya hatine bala te û te resim nekirin, te nikanbû resim bikira, bandora xwe ser te hebû. Çi wêne wekî din di bala te de mane? Ji me re wênakî din ev kî ev şe kesayetiyekî li tenişt te ye? Ewayî tenişt wî de Yalmaz. Ewa ê Yalmaz Gunê. Ew kesekî ku em pê kêfxweş dibin. Ku tiştek çêkir di sînema Tirkî de û ke Kurd di vî ku em mecalî de ka îş dikir. Yek jî ew di vê erkê de tîqenî ê em bên tîqenî xwe min di vê erkê de berz kir di bortrê de. Ta niha tu çend pêşengan li wexta tu li Rojavaya Kurdistanê bûyî û li Herêma Kurdistanê tu çend pêşengah de beşdar bûyî? Li vê re li Herêma Kurdistanê. Sê pêşengeh tenê. Ew jî êm ê xelkê me em bîn xelkê me Rojava. Te li vê re sê pêşengeha de li Herêma Kurdistanê beşdar. Sê pêşengeh. Te çend tablo hene? Tabloyê ku tu pê beşdar dibûyî çend tablo bû? Tablo ê ku me pê muşarekê kir ewna teqrîben herf hunerekî sê lewha bûn sê sê çar lewha wanî. Tabloyê te bi giştî çend tablo hene teqrîben? Tabloyê me bi tenê derdorê sê tabloyê belkî zêdetir heye. Ew ê ku ser em bên êşê Rojava deng dike, ser penaberî deng dike. Jê ê ku niha ez tê de kar dikim ez jî ser em bên folklorê kurdî. Her tablo çiqas dem divêt ku yanî bi dawî were, çiqasî bi te re dirêj dike? Em bên tabloyê zeytî wextekî dixwe. Yanî car hê mehekî dirêj dike, car hê kêmtir. Hesebî saetê ku tê bişixulî. Hesebî saetê ku tê de bişixulî. Ev wêna tenha jî li pêş me kir, ev vaya kulturî kurdî ye, folklorî kurdî ye. Ev vaya çi çi bajarî ye? Bêhtir xelkê Dirbêsî ye, Dêrik e, Kobanî ye, Efrîn e, Qamişlo ye. Vaya xelkê Kobanî ye. Ji şehra wê de em dibên vê re dibên şehr. Kofî jî heye, şehr jî heye. Jî miletê em bên miletê Kobanê divê ew de pê tê naskirin. Taban ew tablo hîn tewa nebîye. Bes ê ku xilas kiriye ew şe'ra wê min xilas kiriye. Şe'r tenê bi xilas. Şe'r tenê. Aya çi astengî têne pîşa we? Meşakilê ku têne pîşa te çi ne ku tu nikanî bi di me'redekê de di pêşengehekê de beşdar bî? Na meselen wek însanî bi emrê meselen dibêje ev biçûk e yanî firset ji min re nayê ino ez herim di me'areda di muşareke bikim. Wek min got meselen edewat ne mitewefir e, îmkaniyetê min tune ez bînim. Te ti caran pirsîye ino kesê wek kek Armanc evê ku pêşter di pêşengeha de beşdar bûne, tu li wana pirsîye, tu çiye cem wan e? Tu ji ber çi te yekî wek kek Armanc napirsê pê re pêşangehekê de beşdar nabî? Zaf ewel car min wê dî. Nameyê te ji wêneyên çi ye? Tu dixwazî di şêwekar dixwazî di riya wêneyê re çi nameyê bijî? Her her hunerek dixwaze ku gotinekê xwe bêje. Ew tiştê ku tê re derbas bî ew êşê ku tê re derbas bî ê ku pê tereh bike li ser tableyê xwe tereh dike. A min zaten ez hinek ser penaberî min li ser êş kir. Hinek li ser em bên zaten ê niha jî ku ez ser êş dikim folklor e. Ewna hazir dikime ku pêşengeyekî dirêkim. Namaya te çi? Namaya te di riya va wêneyê re tu dixwazî çi rîsalê bigînî xelkê? Yek jî ku em dixwazim va folklorê me winda nebe. Ew tiştê ku bi salan berê hebû, ew cil û bergê kurdî, em dixwazin ku winda nebe, muhafaza bikin li ser vê folklorê. Dema guncaw û dema baş bo te ku tu wêneyeke resim bikî çi çi dem e? Êvarê yan sibehê yan biharê bêhtir tu resim dikî? Ekîd biharê bêhtir xweş e. Ji ber ku cewê xwe me re bîtir ew dike. Teşcî dike ku me re resim çêbike. Êvarê saetê êvarê bi tenê demek gelekî baş e ku merî tê de kar dike. Her tablo çend demî divê ku heta bi te re xelas bibe? Çi qas wext divê? Îşte rojan ez têm meselen ji piştî ku karê xwe xelas dikim têm li malê resim dikim. Têm ser wa tablona wextê ku mecalek ji min re çêdibe radibim mersemê xwe di mersemê xwe de kar dikim. Teqrîben hesabî saetekê du saetan ez lê îş dikim û dimîne roke dinê. Kî pir piştevaniya te dike? Dema te dike ku tu di wêneyan resim bikî û pêş de biçî. Malbata te ne, hevalê te ne, kî ne? Ê ku dema min dike ekîd kulfeta min e. Ew a ku dûm dixwaze ku ez berdewam bikim di vî mecalî de. Ew dûm sebrekê dê min ku ez berdewam bikim. Aya ya te kî piştevanê te dike, dema te dike? Diya min bavê min. Diya te û bavê te dema te dikin ku tu wêneyan resim bikî, ku tu bêhtir resim bikî. Ti caran rêxistinan, minazamatan, herekatê kurdî, tevgera kurdî kesekî piştevaniya we kiriye li vê derê? Yan ya te aya yan ya armanc? Qet kesî nekiriye. Kesekî li we nepirsiye? Ew munezemat tên bes ino yanî me di fêdê jê nekir. Ino tê suala dike dibêje meselen te kengî dest pê kir û wilo yanî sual suala dike bes ino yanî dîsa dar. Dîsa dar. Ya aya rêxistin lê dipirsin ya te tu dibêje kesekî li min nepirsiye. Ew carekê tenê min pêşengak bi ew re çêkir bi munezama munezemakê re kir. Piştî ku me xelas jî kir lewhatê min tabloyên min winda kirin. Ew munasebe munasebe ew bû em bên yewm el-alem lil-laji'in. Lewhatê min jî pir li ser laji'inan bû. Piştî ku yanî şinî ku dam bikin lewhatê min li cih hiştin û ti îhtîmam nedane kê. Ev rêxistina ku piştevaniya te kir, ti tabloyê te bi cih hiştin û ti giringî pê nedan û winda jî kirin. Winda jî kirin. Pirsiyarek heye yanî gelek dibêjin ino hestê hunermenda gelekî nazik e. Ê we hestê we wekî şêwekar dema wan resim dikin çi hestê we, şiûrê we çi ye? Şiûrê me wextê ku em lewhakê încaz dikin ew kî dawiya ji me re kêfxweşiya ke ku em dikarine bi sebra me bi vê tabloyê me tê. Astengiyê ku li vê herêma Kurdistanê hatine pêşiya te çi bûn? Ya te ku astengiyê ku hatine pêşiya te, te nikaribû û wêne bêhtir resim bikirina, te nikaribû di pêşengehekê de beşdar biba, çi bûn? Li vê erkê heya niha em. Ti dawa me ji em bên cîhetê ê Herêm Kurdistan ti dawa ji me re meselen teqdîm nekirin em werin vê pêşengê de muşareke bikin. Niha li li bajarê Reqayê li kesê ew digeriyan, li kesê em bên ku mewhîbe li ba hebûn, li ê ku vak em bên karê hunerî dikirin, li wan digeriyan bes ku teqdîm bikin karekî. Li vê erkê ew tişta tune ne. Yanî ew demê ku ji kesek vî tiştî dem nake. Vo wêneyê ku hûn resim dikin hûn hestê xelkê, şiûrê xelkê resim dikin ya hûn hestê xwe yê taybet, şiûrê xwe yê xas resim dikin? Ew hem şiûrê me ye hem jî tu şiûrê we kesê, ehsasê we kesane tu li ser tablo resim dikî. Resmê ku tu resim dikî hestê te ne yan hestê xelkê ne? Şiûrê te ne yan tu şiûrê milet resim dikî? Şiûrê min e û tiştê ku ez dibînim ino ekter şey di mujtema tê kerirandin meselen hin exlat yan meselen wek hinekey meselen keçikê xwe mehrûm dike ji xwendinê wan dizewicîne di emrê biçûk de ez ez ew tiştaya ser risim ez dirisim yanî rismatê min wek rismatê min ji bedêla min diştexile yanî Muebir bi mane tê de. Nameyê te çi, rîsala te ji çi ye ji gêncê wek te re yê ku dest bi rismê kirine û ta niha derfet tinebî, firset tinebî li pêş wan e. Tu dixwazî çi ji wan re bibêjî? Tiştê diya min bavê min ji min re dibêje ino yanî ez jî dixwazim ji wan re bêjim ino dê û bav tim meslehetê zarokê xwe dixwaze ino bitabiînin ino heger carek jî meselen Rismak te çêkir meselen bi te re xweşik derneket, can derneket yanî mero dihewilîne ille yanî her sal mero pêş keve yanî ille rojek firsetek ji mero re were yekî bi ser keve. Musteqbel jî gelek baş e. Ya te tu bi giştî tu dixwazî çi nameyê bişînî bi taybet ji va zarokê biçûk re yê wek aya re kesên ku dest bi wêneyê kirine û derfet tune tu dixwazî çi ji wan re bibêjî? Ez nikarim bi xwe bigihangînim. Bes li ser sefha xwe Facebookê ez qasî ku kanim yardimiya wan gişkî dikim. Dixwazim ku ewna berdewam bikin. Yanî li ber tiştekî nesekin, nebêjin rê tune ne ku ez temam bikim. Ewa bira bikin ji xwe re hedefekî û li ser berdewam bikin. Û ekîd wê bi hedefê xwe gihînin. Şîreta te ji şêwekar re çi? Ji fenana re, ji evê ku resim dikin, ji wan re wê nama te çi? Ew hezkirineke ku em li hev to bibin ku karekî teqdîm bikin. Yani pêşengekî me yî tev re hebe. Bi vî awayî em gihîştine dawiya xeleka îro. Di dawî de em spasiya her du mîvanên xwe dikin, şêwekar Armanc Armanc û wênesaz Aya Omer. Ta xelekeke nû bimînin kêf û xweşî de.